Gelekî baş in, gelek jî dilsoz in û zor welatparêz in. Lê neçûna wê rê mixabin yanî ew tekrewiya PYD'ê û û ew tedaxula PKK'ê ku nehêlîtin çi hereket, çi quwetê dî li wê rê bin îla li bin destê wa de bin û heta layê siyasî ve jî em hemî dibînin. Ev e netîcê wê bûye, bes hêvîdar im ew nûke ew peywendiyê siyasî û diplomasî ew karê ku tête kirin taybetî ew hewlên cenabê serokî şexsî ku didetin ku li wê rê ev quwete jî biçîtin li gel wan harîkariya wan biketin biçîtin Kurdistanê parêzin. Çunkî bi xwe dest pê kiriye eskeriya îcbarî dest pê kiriye. Yanî xelkî bi zorê dînin heta dikene esker. Ev kesane hemû dilxwaz in. Bi dilxwazî biçin û hêzekî gelekî girîngîş e. Ezîz Veysî her wiha got ku hêza Rojavayê Kurdistanê hêzeke pir cesaret e û eger derbasî nava Rojavayê Kurdistanê bibe wê roleke pir girîng bilîze. Ve eşkera kir ku derbasbûna vê hêzê bandora nerînî li ser YPG'ê çênake, belku dibe sedema bihêzkirina vê di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Hêzekî gelekî bi cesaret e, munezem e û dişêtin rolekî yekcar mezin bibînîtin û dê dewr jî hebîtin, dê bîte hêz bo YPG'ê jî. Yanî nabîte zeîf bo wan. Bi qenaeta min dê bîte hêz bo wan. Wextê pêşmergê li Herêma Kurdistanê çûye Kobanê nebûne zeîfî bo YPG'ê. Harîkariya YPG'ê kirin. Û ev quwete jî biçîtin belkî rolekê baştir bibînî çunke yê ji vê rê çûy hindekê xerîbî menteqê bû bes ew ê hêzên rojava biçin xelkê menteqê ne. Bi wan menteqe xerîb nîne, ê tu nas in, dê şên pêk ve gelek.